Komkujiya Enfalê, komkujî em bi bîr tînin. Di vê munasebetê de em divê ku bizekirînin ku eno gelê heremê, gelê Rojhilata Navîn û gelê Kurdistanê dûm û daîm di bin komkujiyan re qirkirina, talankirin, wêrankirina re derbas dibû. Ne tenê hîro ye. Ji komkujiyê Agirê de bigire, ê Dêrsimê de bigire, bi hezaran gelê me di vê di vê wextê de qetil dikirin, dikuştin, di komkujiyê meqabir cemaî çêdikirin. Di ewê de bigire Enfala de, Helebçe de komkujiyê bi ser gelê me de dihatin, bi hezaran însanê me ji mentiqê derdixistin û dixwestin êdî qirkirinekê çêkin, talankirinekê çêkin, wêrakirinekê çêkin, êdî vî gelî bikin ku talî wan wînin. Ku heya rî hîro komkujî ku bi ser gelê me de tên, bi ser gelê heremê de tên, komkujî ku di ser gelê me yê Êzîdî de hatî, bi destî DAIŞ bi bin navî dîn de bi hezaran zarok, jin qetil kirin, qîskiyê me derxistin, ji mentiqê derxistin, di jinê 7000 jinî me derxistin birî çûn li soqan hatine firotan. Yanî du mudaîm bi vî şeklî komkujiya ku bi ser gelê me yê Kobanê de hatî, hew jî bi navî ku dînekî misilman bû ku çi bû DAIŞ bi destî dagirkerî Tirk û bi destî kes nexayîn hew jî êrişe mentiqê me kirin. Yanî du gelê me yê miarada va ewan e, va komkujiyan e. Komkujiya ku bi ser gelê me yê Kobanê de hatî, bi ser miletê me yê Kobanê de hatî, êdî wê çaxê milet dixwast ku bi kêfxweş bibe bi wê azadiyê, kêfxweş bibe êdî roj bi roj milet vedigeriyo mentiqê xwe ku her kes kanibe di ciyê xwe warê xwe şîn bike, bi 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 şefaqê re berî bin berbangê re bi destî kes ne xayîn careke dîn DAIŞ derbasa mentiqê me kirin û bi şefaqê re komkujiya bi serî vî gelî me dihat. Zarî, jin, kal, pîr gî hatine qetilkirin. Yanî hîn û hîn berdewamkirî va va tiştana va bûyerana bi ser gelê me de tên. Zaten komkujiyê ku bi ser gelê me ya Efrînê de hatî bi 72 teyare rakirin bi destî hinek hin dewlete mezin bû jî derbas kirin hatin dîsa werga hew jî komkujî bûn û heya rojî hîro berdewamkirî ye. Komkujiyê ku niha bi ser gelê me yê Girê Spî û serê Kanê de tên jinê me, zarê me li wê derê qetil dibin. Heya rojî hîro meselen di vê derê de di Kobanê de komkujiya ku bi ser rêveberiyê me de hevalê me jin li gundê Helincê hew jî komkujî bû. Hew jî dixwestin sewtê jinê, dengê jinê wê derê de di vê mentiqeyê me de vembirin ji ber ku em ê ku pêşeng in, rêveberê vî gelî ne, jin û û hevalê di vê derê de kar dikirin dixwestin vê sewtê vî dengî jî vemrînin. Lê komkujiya Helepçe û komkujiya Enfalan jî ti carî ji bîr nabe. Hew birîna ku ti carî kew nabe. Dûm û daîm di wijdan û demîrî gelan de û di wijdan û demîrî gelê Kurd de. Em salê dûm di dibên di vê mehê de di vê wextê de ku gul û kulîlk bihar nû şên dibe ku însan pê kêfxweş dibe ê me dagirkerî gel gelê Kurd enzimê xwe hane mustebit yanî çi nîzama Seddama behşî behsî şofînî ku bi ser gelê me de bi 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 darê bi bi zilmê û bi zorê dihat di vê mehê de me va mezera pêk anî. Bi hezaran gelê me bi saxî û bi kuştî ku meqabirê cemaî wan tije kirin. Î ku ji dest notî jî ku pê nikan bû hewna tope ser hev kirin ji gundê wan derxistin yanî 4500 gund di wê mentiqa de gî boş kir di şûnê de gelê ereb hanî hatin sekin kirin. Va dibin çi nêvî ye? Va dibin çi bendê de? Va dibin bi teasubekî qewmî, teasubekî şofînî heta îslam kane bêje teasubekî dînî êno vê mentiqê qir bike, vê mentiqê boş bike. Teğyîreke demografî di mentiqê de çêke. Yanî di bin vê bendî de êdî merî kane qeyd ke. Dîsa mesela meczera Helepçe hew jî bi vî rengî bû. Bi bi 5000 însanî me bi silahê kîmyawî hate topebarankirin. Di ber çavê dinya û alemê, alemê gişkî xwe ker kir, lal kir, kor kir, dikirin ku nedîn. Lê hew jî Helepçe jî hew jî di îslam kanê bêje hate hamber Hiroşîma û Nagasakî hew jî eynî ku bi silahê kîmyewî bi silahê newewî bû, qenabilê ew ê newewî bû. Hew jî va jî bi silehê kîmyewî bû. Heta rojê hîro zarokî ku di wê mentiqê de dibin hew zarokana bi şew derdikevin ji ew ê wê ji wê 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 silehê newewî. Li wî erdî heya niha çandinî bi şeklekî mezbût nabe. Dibe ku yanî va tiştana gî bêne qeydkirin, bêne nivîsandin, bêne behskirin bi dinya alemê re bêne behskirin. Yanî em wana jî heta rexne dikin, çavê xwe jê re girtine, çavê xwe ji vî gelê heremê, gelê mentiqê re eno wiqasa di bin komkujiya re derbas dibe, di bin qirkirina re derbas dibe, bi silehê kêmyawî qezef dibe, tedî hîn em kanin bêjin heta rojê hîro em gihîştine vê demê li serê kanê dîsa dewleta dagirker bi bi hindirî xwe honik nebû yanî war qasa sîleh bû war qasa teyare hat dîsa jî bi silehê kîmyawî havî vê zarokekî tê bêlêkirin zarokekî Mihemed heya niha teşewhat li canî zarokê me hene. Vaya gişkî di merîkanê bêje çi ye? Gişkî dixwazin ku mentîqe îdî me gelê vê derê me qir bikin, me talan bikin, me wêran bikin, me ji mentiqê me derxin. Çi to bixwazin îdî vî karî bi serî me de wînin. Lê em di dawê de em kanin bêjin yanî gelê me, gelê heremê, gelê Rojhilata Navîn bi taybet gelê Kurd em yanî gelekî erîq in di vê mentiqê de gelekî kevnar in. Em xwedî vî welatî ne, xwedî vî erdî ne. Em bi hevdi re Çi gelê heremê Siryanî dibin, Ereb dibin, Tirkman dibin, em destê xwe bi yek in, em bi yek dengî em dibê bang kin û em bêjin em gerek xwe ji va tiştana xelas kin. Em xwe ji va komkujiyana hîn bîtir û bîtir her ku ku bi ser me de werin em jî xwe qewîn bikin. Ji ber ku em yanî proja me projake însanî ye, aştî ye. Selametî ye. Bi hevdira bi hevdira em jiyan bikin. Proja me netew proja netewa demokrat e. Hewna jî li hember vî tiştî ne yanî. Hewna dûm dixwazin gelan bi hev kuştin bidin, bi hev qetilkirin bikin ku hewna jî jê fayde bibin. Lê em jî dibên em dibê em bi hevdira em aştî û aramiyek û azadiyek li mentîqê peyda kin. Û ez dibêm ku gelê hanî Ku werqasî aştîxwaz e, gelê ku werqasî erîqe kevn e, ti carî bi komkujiyan talî nê. Ti carî bi komkujiyan jî xelas nabe. Hîn bîtir û bîtir wê li xwe vegerên, wê xwe qewîn bikin. Gelekî ku bi hezaran bi bi keç û xortê xwe qurbanî vê fikrê û û bûy azadiya xwe dan, wê ve gela bi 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 mezeran talî nê, wê hîn bîtir û bîtir xwe qewîn bike û wê ber xwe bide wê bige azadiya xwe. Û dewletê dagirker, dewletê ê ku mentîqê dagir dikin êdî bi xwe nikan bin. Yanî pir berê komkujiyan dikirin êdî vê tawî bi destî hinekan. Hinek firqê xwe çêkirin, hinek grûpa xwe çêkirin, vê re dibên firqê Hemzat, zamgî nav nav li xwe kirine. Êdî bi destî wan komkujiyan pêk tînin. Em bi balê xwe didinê kê bi rojane Jin û zarokê me taybet jin têne tecawizkirin, têne qetilkirin. Vana êdî bi destê wan êdî va bûyerê wan ê pêk tên. Divê em wê jî şermezar bikin û em wê jî dûm û daîm bizekirin.